Roja betlaneyê bû. Diya Gulê weke her roj dîsa zû rabûbû û amadekariya taştê dikir. Li gor rojên din yên yekşemê betlanê divê bavê Gulê jî rabûbûna û biçûna dikanê. Hin tiştan û rojname bikiriya. Lê ji ber ku Gulê îro pêşiya bavê xwe rabûbû, diya Gulê pere da Gulê û Gulê şande dikanê. Hewa gelek xweş bû. Gulê dema ku derkete derve, bala xwe daye ku li ber deriyê wan hechecikek heye. Gulê hinek lê nihêrt, paşê jî çû dikanê. Gulê ji dikandarî re got, Roj baş! Dikandarî jî got, Roj baş Gulê can, tu bi xêr hatî. Gulê got, Ka rojnameyek û du heb nan bide min. Dikandarî got, Ser çavan û daxwazên Gulê bi cih anî. Gulê ji hundirê dikanê derket û ber bi malê ve meşiya. Dema ku Gulê hate ber derî, bala xwe daye ku hechecik dîsa li ber derî ye. Gulê ji nanê xwe perçeyek jê kir, paşê hûr hûr kir û avête ber hechecikê. Paşê jî çû malê. Ew roj roja betlaneyê bû. Piştî taştê bavê Gulê rûnişt û rojname xwend. Diya Gulê li mitbaxê kar û bar dikir. Gulê jî li odeya xwe dersa xwe çêdikir. Dema ku bû sibe û Gulê derket ku here dibistanê, nihêrt hechecîka ku dû hatibû dîsa li ber derî ye. Gulê ji çanteyê xwe ew xwarina ku diya wê ji bo li dibistanê bixwe dabûyê derxist û hinek jê avête ber hechecikê. Hechecik gelek kêfxweş bû. Nanê ku Gulê avête ber hechecikê gelek xweş bû û hechecikê bi nikilê xwe nan xwar. Paşê Gulê rêya xwe berdewam kir û çû dibistanê. Dema ku êvarê vegeriya malê, hechecik dîsa li ber derî bû. Axir bi wî awayî Gulê û hechecikê bûne hevalê hev. Gulê ji hechecikê gelek hez dikir û hechecikê jî ji Gulê gelek hez dikir. Her du jî bextewar bûn. Gulê ji bo hevala xwe ya hechecikê li nava baxçê hêlînek çêkir. Gulê û hechecik bi hev re gelek demên bextewar derbas dikirin. Lê dem derbas dibû û wext ber bi payîzê ve diçû. Rojek Gulê dema ji dibistanê vegeriya, bala xwe dayê ku hechecik li ber derî ye û li benda Gulê ye. Dema Gulê hat ber derî, nihêrt ku li asîmana qefleyek hechecik difirin. Hechecika Gulê jî hêdîka firiya û ber bi wan hechecikê ku li asîmana difirin ve baskê xwe hejand. Gulê bi çûna hechecikê gelek xemgîn bû. Hat ji bavê xwe re got. Çima hechecika min çû bavo, ma qey ji min hez nedikir? Bavê Gulê got, Na keça min, çûkên koçber li gorî demsalan divê ciyên lê dimînin biguherin. Ew ber bi welatên germ ve difirin, wê havînê dîsa werin. Gava çûka te hat vê derê bi keçikek wek te baş re bû heval, niha jî diçe ciyekî din. Li wan deran jî ew ê hevalan bibîne. Gulê bi gotina bavê xwe kêfxweş bû. Ji ber ku ew ê hechecik bi tenê nemana.